Navê şair û dengbêja. Ez ê bêjim navê hinek şair û dengbêja, hinek bi saz in, hinek bi deng dibêja, hemî ji hemî jî pir delal in gelek hêja, navê hemiya nayê bîra min hûn kêmanî ji min nebêja. Hinek dengbêj kilama digotin bi ezber e, wekî Hecî Ebdulkerîm dengbêj Reso û Zahir e, Huseynê Orgunosî Şemso Tahir û Şakir e, Salihê Beynatî Sidîqê Qalîova Mehmûd Qizilê Diyarbekir e. Şakirê Şêxela Şakirê Qereyazê meşhûr e, Kawus Axa tevî şairê Rewanê ji me dûr e, Hesen û Mehmed Arif ji bajarê Cizîr e, Mele Ebdurehmanê Girçolî Mele Ebdurehmanê Herşenê dengê wan bilûr e. Huseynê Farî Salihê Qubînê Cewad û Şiyar ji bajarê Farqînê, Fadil û Birader ji Mêrdînê, Ciwan Haco û tevî dengbêjê Efrînê. Sidîqê Mûşî Nûro tevî dengbêjê Patnos e, Kazoyê Wanî Kemalê Xanê dibên bisaz e, Şivan û Gulîstan xerîb nînin nas e, Hozan Şemdîn ê ku rabûn bi hezaran nabin xelas e. Seyîdxan û Xelîl Xemgîn, Cahidê Mûşî, Murad û Muradê Kinê ji Mêrdîn, Besê û Fatê û Zîlan û Mizgîn, Husênkê Omerî hê dike jîn. Hozan Aydin li Ewropa ji min dûr e, Ehsanê Mûşî tevî Kurmanc Bakur e, Hafiz Menduh xwedê xweyê dengê bilûr e, Şêx Sîrac derya ye wek behra kûr e. Canê û Şîlan ji keçan e, ji Diyarbekir rabû Eyşeşan e, Qadoê Sufyan û Kinyaz ji Îran e, Kawa û Evdilkerîm hê gelek mane. Çi zelal e dengê şehrîbana kurdî, Rozerîn û birayê xwe dirijînin kul û derdî, wekî kurda şair tune li tu cîh û erdî, Xwedê tu kurda ji zulmê derxî wan bi ser dî. Merûf û diyar û delîl, Comerd Seydxan û Xelîl, Salihê Qubînê Îsa Berwarî Berwarî û Cemîl, Şukrê Rêkanî Seîd Gabar li Erbîl. Evdalê Zeynikê şairek kevnar e, Kirabêtê Xaço ji Batmanê ji Bilheyder e, Egîtê Cimo ji Rewanê, xweş divê bilûr e, pirrî pirr in ez ê çawa binivîsim li kîtab û deftere. Dengbêj Kerem Îhsan ji Mûşê ne, gelek xweş digo kilama Aramê Tikrî ne, ji gundê Bahemdê girêdaye Pasûr û Qulpan e, heyf li welatê xerîb mir axîna wî welatê bavan e. Bextê we da me li min nekin gazindarî, ji derdê nezana laşê mû bû birîndarî, ez qurbana we me ji hev hez kin, ji hev re nebin neyarî, daîma li pey şevê dibe roj û û seharî. Emerê Antaxê li Amedîn, Hîkmet û Îlhan Hecî Muhyedîn, Muhemedê Paniyê, Muhemedê Serhedê Cindîn, Muhemedê Şêxwelya û Xalîda Bêrtîn. Mihyedînê Soylemezê delal e, Seîdê Kurmeydanê kurxal e, Ebdulkerîmê Jîrkî dengê zelal e, Silhedînê Gewerê dike karek helal e. Necmedînê Dêrikê Bismil Zekî, ji Noşînê Mihemed Zekî, Xweda hejmara vana zêdekî, deng û mêjiyê wan tu zelal bikî. Şakirê Kopê hêja ye, Şerocan ji we re xuya ye. Hekê dengbê dengê zelal pê re ye, Adem li Uşaqê maye. Dengbêjê Dengbêj Şêx Silê ji Qeleniya Îran e, dengbêjê mezin Kawîsê Mîlan e. Museyîbê Gulşenazê ji Celalyan e, birê ji Ormiyê reviya ji Îran e. Nayê jimartin navê dengbêj û şaira, hinek nayên bîra min ez lêkim li deftera, pirrî pir in nayên nivîsandin ez bêjim ji we re, min bibexşînin gelî heval û dost û bira. Evana kilama digotin li civîn û cemaeta, bi wan xweş dibû meqam û qaydê daweta, êvarê xweş dikirin dikemilandin civata, wekî kurda hene dengbêj û şair di welata. Li dinyayê wekî kurda şair nabîne, mêrxas û bi xîret, bi îman û bawerî ne, alim û nivîskar, şair û mêr û qewmiyetçî ne. Belê çi bikim xayintiyê pişta me şikênandî bê xwedî ne. Spas, şev baş. Erger navê hinek şaira nat bîra min, min bibexşînin lewra pir dirêj dibe. Bi xatirê we şev baş bimînin di xêr û xweşiyê de. Win hemû emaneta Xuda bin ew we dispêrim Xwedê Teala Xwedê hizûrê na mala we xe.